Dema em di ekrana rêzefilman de Hikmet Dawûd dibînin, Tesmîm Ezya Hikmet Dawûd, Hikmet Dawûd, Hikmet Dawûd, ji xeyrî Hikmet Dawûd qey tune? Wala pir hene yanî ekîd hene. Ez pirskê dikim ez dixwazim tu bersivê bide. Û bi rastî jî daîmen ew çi yanî rêzefilmê Sûrî û drama Sûrî yanî berî ke ez derbasî vê drama bibim hebû yanî û bi şeklekî qewîn jî hebû û me jî îstîfade ji tecaribê berî xwe kirin û me hinek îhtîmam jî bi xwe kir bi rastî heta ku li piçikî li piçik taybetî yanî ji me re çêbû. Di warê cil û berga de di rêze filmên Sûrî de piştî te gote ku berî zibêm. Piştî te hat. Em bêjin sedî çi qeyse meselen hebûna te heye di rêze filman de û drama Sûrî de yanî di rêze filmên de em bêjin bi deh Rêzefilm em bêjin em bêjin 20 rêzefilm di vê rojiya hanê di wê bên diyarkirin. Di navê te çend rêzefilman de yî? Yanî gerek meselen yanî gibîst hebin gerek sisê jê ê min bin yanî. Sisê jê ê te bin. Ê min zê zêdetir mamoste ez kêm dikim. Yanî ewana Ez ê bişopînim. Ez ê ji te re bê çilo yî ev e meselen. Ne hemû rêzefilmê gintaj dibin di drama Sûrî de dikare ji war bê rêzefilm yanî. Aha mana te ser te dimîne meselen. Yanî tiştin hene wextê te di Rêzefilma di yanî tu kar bike bi bi sînaristekî re mezin re muxriçkî mezin re di navê te pê re bi ev jî te mezin dike bi rastî e. Fe yanî ê min wilo nizanim ya sutfê ye ya ya ji karê min taybetî meselen eno zêdetirî rêzefilmê ge ez tê dişixulî min heme wilo dayîmen caîzeyeke mî distînin yanî û întîşara wana wilo mezin dibe yanî.